Dem baş guhdarvanê hêja. Heftê carik roja çarşembê saet saeta Amedê saet yekê de bi bernameya Êş û Derman em bi hev re bin. Armanca me va xebata ew e ki em bikarin tenduristiya xwe biparêzin, dema kî nexweşî me re pêş ketin bi rêka gîhan em bikarin kî çawa wayîn derbas bikin, wê milî de em bikarin daha berferî gîhan nas bikin, eşaban naskirina me çê bibe û em çawa bikarin wek derman jî kar bibînin hinkî ser wê xebatan bimeşînin. Bo kî em bikarin jiyana xwe berdevam bikin pêwîstiyê me am bi eşaban re heye û destpêkê wekî hemû tiştan lêkolînekî çêbûne ser esasê kî însan xwe têr bike. Dema lêgerînekî xwe têrkirinê çêdibe, giha naskirin çêdibe, fam dikin kî him bo têrbûyînê him bo laş bikeve aramî, quwet bigire û daha baş jiyana xwe bikin berdewam bikin îstîfadeke xwe heye û va him wek xwedankirina wê kesayetê him jî bo kî teqîbkirina heywanan jî çêdibe û difikirin kî gelek heywan dema kî birîndar dibin û gihan kar tînin û însan wan ceribandinan jî dikin wekî tecrübe û ser wê dimeşin. Destpêka zayînê qirnê heştan de gelek nivîsê bizmarî dema lêkolîn ser vana çêkirine fikiriyane ki însanan hem ew gihayê xwarine û hem jî ew giha wekî zêdetir wekî lapa dojin yanî kutandine û dane ser birînê xwe û dema birîn ketine hem cûr be cûr pirsgirêkê xwezayî jiyan kirine û heywanê mezin hebûne êrişê wana çêbûne û civakan hevdin re şer kirine va şerana di demekî birîndar bûne wek derman bi kar anîne. Hem resmê şikeftan de resim kirine duwarê şikeftan de resmêkî hene. Hem jî wekî me got ew nivîsê bizmaran de jî cî dane va zanistiyan ne. Destpêka wek fîtoterapî extekî hani wek ilm hatine girtin hekîmek Fransî ye Henri Leclerc. Henri Leclerc wisa girtiye dest kî ez xwe xwe jî wê bariyê dikim û do jî kî pirsgirêkê nexweşiyan xirabûniya wê kîmyayî ye. Em bijin madde de pirsgirêkek heye kîmya wê xirabiyekî nexweşî pêş dikeve. Bo ki em wê nexweşiyê bikanin derbas bikin însan bi xwe ewrenek piçûk e û hemû taybetmendiyê ewrenê xwe de radike û nebat bi xwe jî ewrenek piçûk e û kîmya wê û însan hevdin digirê. Tenê em bizanin bo kijan pirsgirêkê kijan nebatê kar bîne û çiqas yanî doza jî pir muhim e. Bo kî dozacik zêde bi serê xwe pirsgirêkek alozîkek laş da çêdike û dozacik hindik jî nêlikî wekî hûn dixwazin netîcê jê bistînin yanî nexweşî berdewam bike. Va milane de nêrînekî xwe wisa heye salê 1870 û 1955 de jiyan kiriye. Zilam gelek lêkolînê xwe hebûye. Press Medical dergîk wisa tibî ye wir de paşiq kirin. Û dû jî ekik derxistiye 100% fîtoterapî kitabek xwe yê pêşxistiye Prenskin fîtoterapî diye yanî 100% fîtoterapî. Wê kitabê de hîna jî wekî materyalek esasî xebatê fîtoterapî de tên destgirtin. Wê kitabê pêşxistiye wir de formîl formîlasyonê dermanan jî daye diyarkirin. Û çay wekî şerab, şurûp yanî kapsül, tablet û heta derziyekî nika şîmiye bile qebûl yanî yê normal tip da jî bile hanê naylin ki ampul pêş bixinin ampul bile pêş xistiye zilam. Nika beşê zanîngehan de wek materyal jî kitaba wê tê destgirtin. Cûr be cûr bi navan tê ser ziman hanê tiba xozayê. Her navê çi dibî sebira bibî dîrokê de dîrokê heta kî roja me îro jî gelek civak disan jî nesaxiya xwe ser esasî tiba xozayê di pêş dixinin. Welatê Hindistan, Çîn, Kuba, Îran hîç wext bernedane wek dewlet jî barî xwe ser Xebatê tiba xwezayî hene û xestê xwe de jî bi xebatana resmî didin meşandin. Aynî wextê de seydarî xwe jî ser esasê tiba xwezayî de yanî wek farmo digirin dest. Yanî wek xebatkê ecza eczanê digirin dest. Û unîversîteyê xwe de jî zanîngeha xwe de jî disan Wek tip de wek ilim beşê ezanê de xebatan jî didin meşandin. Her me çiqas em gihan nas bikin difikirin kî perdê wê sirrî hene û ew him balkêşî dide xuyakirin him jî aslında Em çiqas dikanin bi tehrîbatê kêm nexweşî girîng jî bikanin kî derbas bikin wê diyar dikim. Ji bo wê jî dîrokê de hinkî zanyariyekî hene em dixwazin we re parve bikin. Berî mîladê eger em am dinyê de dest pê hinkî zanyarî bidin. Gor lêkolînan navberê 1000 navberê 750,000 gîha nebatî wekî siniflandirme yanî hatine navdayîn û baba vaye û hatiye tanimkirin. Vana de 500,000 hemû diyar in yanî malbatî wekî malbatî famîlî tê diyarkirin û sê hezarê wana wek çandinî yanî yê xwarinê yekî îstîfade dikin tê destgirtin. Dehe hezarê wana wek yê çolê gihayê çolê ama tê xwarin wisa siniflandirma wê çêbiye. Ewropayê bi xwe de siniflandirma wekî exteke din siniflandirma yanê daha hemû tiştê wê gîhay hatiye zanîn wê manê de ye. 12,000 gîha hatiye diyarkirin yanê bi nav bi taybetmendî. Dojin daristanê baranî Milê Amerîkayê wek metreqare sedî de heft cî digirî ji erdê cîhanê de. Tenê li wê 250,000 cûr gîha heye yani pêş ketiye. Û wek nebahat cûr be cûr nebahat gelek gelek hene. Taybet Lêkolînê vaho yanî ew jî lêkolînê ser fîtoterapî tedaviyê wê û gîha bi xwe dike. Wana 91 welat de lêkolîn çêkirine. Derketiye holê kî wek tenduristî yekî derman tê karanîn 20,000 gîha heye bo navberê 92 welatan de. Dîrokê de em hinkî bigirin dest berî zanînê 50,000 û navberê 7,000an de însanan tenê wek xwarin negirtine dest rast e destpêkê lêgerînê wan xwe têrkirin ya ama wek alet destxistine xwe re yanê cûr be cûr bo wek kevçî wek tebax wek tiştê din. Hem tiştê wisa û xweparastinê tişt kar anîne û disan bo wek cilûber kar anîne û esasî jî tevî xwarin û û disan wek tedavî. Û me jûr de jî gotibû hanê zêdetir tiştekî xwarin e û Tedaviyên de kar anîne demakî vana fam kirinekî hêzekî didin xwestinekî vana parva bikin û exteke em dijin dîrokê de vana pêş dikevî jî. Taybet va nivîsekî bi zimanê em dibêjin wana de diyar dibe. Lêkolîn çêbûne arkeolojîk bulgu milê Borodos dibêjin yanê dikevî Kurdistana Başûr. Li wê hişkefta Şanîdar heye. Neandertal dibêjin yanî însanê yekemînê mezinê girs wana de dazde ek tîne dazde Cesed tîne. Gel wana cîkik heye wek ez zane yanî wisa tê fikrandin wek ez zane kar anîne. Gelek der dorê me de jî ew gîhane hene. Wan gîhana fosîlê wana dîne dojîn kî va ez zane wana wî ye. Mesela wekî lepê hirçê gelek ciyan de heye. Belkî kesê deştayî nezanê ama kesê çiyayî bizanê lepê hirçê. Milê mintiqê çiyayî çêdibin. Hîro her derkî çêdibe. Hîro dojin gula pêxamberan. Bo zêdetir va meselê xurmirê pêşdixinê milê botanê taybet meselê xuran da kar tînin. Û disan dojin turiyê behrê meselê gurçik da kar tînin. Û simbil ez barim her kes nas dike bi bîna wê bi xweşikbîniya wê. Fosîlê vana dîne û wek me got wek beşik eczanê jî e kirine. Cîkek vana re cuda kirine. Û disan Berî mîlad belê berî zayînê 3000 sal berê tabletê Nînova yanê wê demê Sumer, Aqad, Asûr medeniyetê wê hewye milê Mezopotamyayê de. Awana wan yazitan de dojin kî 250 gîha Wek derman tê karanîn, çawa vana kar tînin, rêbazê wana nîşan dayê. Mesela dojinkî me dikeland, me dimeyand, me wekî jelê wê çêdikir, fitîl çêdikirin û şirûp formê wê şirûp çêdibû û filan gîha me filan kar tîne wisa bi nav jî û bi tarîf jî didin. Û disan behsa wan nivîsan de behsa bîra, şerab, zeyt, dûv behsa vana jî tê kirin. Hanê wek Giha her bil her mil dojin û wek ew gihayekî kar tînin jî ji pê re dijin dirox. Dirox tenê bo gihan nayojin. Extekî dojin hanê wekî îlaç de kar tînin dirox bo tiştê heywanî jî dojin wekî hêk, wekî dûv, wekî zeyt bo wana jî dirox kar tînin û 250 cûr dirox wana kar aniye yanê. Nivîsê xwe de wisa dojin. Û gihayê Evdilezîz dojin. Behsa wê gelek gelek dikin. Gelek nivîsan de xeş xeş disan û bo êşê qut bikin. Xerdel taybet nexweşiyê kê hewale derbas dikin yanî agirê însanan pir zêde dibe. Rewşê wisa de karayîne disan catir weke antîbiyotîk, kişnîş bo rewşê made, disan mazî bo rewşê disan birînan, reziyane, sefra gelek cûr be cûr ek dike hema zêdetir behsa va gîhana dikin. Wê demê disan belgekî heyî de girekan de Mezopotamya de 250 cûr dojin girek dojin kî 600 cûr. Tişt dirox yanî tenê vana wekî me got gihanin in yê heywanî ne jî şest cûr behremê wana hebûne bo tedaviyan karanîne. Ereb û Fars nivîsê wana hinkî nav hev dane. Gor kijan zêde sulta ye yan zimanê erebî yan zimanê farsî yek bê ama zêdetir lêkolînan de difikirin ke aynî tişt in aslında wana heta kî 4000 cûr karanîne daha dewlemendûne û aham extekê em difikirin aslında ew dönem hemû wek hev in û 250 300 cûr gîha wê navberê de. Hemû şaristaniyan jî aynî tişt kar anîne. Belkî navê wan cuda ye ama. Wekî tarîf dikin, wekî nexweşiyekî kar anîne, hevbeş tişt hebûne. Bo kî him zanistî derbazî hev din bîye û dibe kî hanê axtarmeyekî çêbûne jî hiştiyekî ew gîha yan jî tecrûbeyekî pêş dikevin wanan jî îstîfade kirine. Tiba hîndî de awana zêdetir ser esasekî aromaterapî ewro vera didiye felsefa wan ê jiyarê jiyanê ye. Bo tiba xwezayî jî aromaterapî dojin. Eynî wek felsefeyê xwe bi xwe ne. Awana dojin kî fîzîkî rûh ji hev din cuda nine. Demekî ruhê me baş û fîzîka me jî baş e. Alozî çêbibin jî em dikarin derbas bikin. Dema fîzîk de pirsgirêkek hebe eger em ruhê baş bibin se em pir rehet dikarin kî demkî kurt de ji wê pirsgirêkê xilas bibin. Hanê maneviyatê zêde ek dikin komple 5000 sal wisa jiyan kirine wana. Meselê wan ê felsefê girîng e û roja îro de jî zaten hîna jî berdewam dike û daha zêdetir yoga esas digirin. Hekîmek wana heye Mahar Master Yogo hanê wek me got terapiyan esas digirî û berî mîladê 2000 berî mîladê zayînê Susruta kitabkî xwe navê xwe Susruta wê de Hemû zanistiyê xwe parva kiriye û behsa 700 cûr giha dike. Û disan kitabekî berfere ye gelek dewlemend e. Behsa wan gihan dike û çawa tedawiyan de bikanî cî bigirî wana dide xuya kirin. Berî mîladê 2500 de tibe Çînê hanê extakî em va wextana didin. Dibe kî dihat jî pêştetir bibin ama bo kî zêdetir va dîrokana de artıq hatine destgirtin nivîsê wana çêbûne. Hani wek delîl dîrek wan dîrokana em dijin ama dema şaristaniyan de dibe kî dihat jî pêşte bibî va zanistiyane. Tiba xwe Çînê û ya Hîndî hevbeş e, hev din re paralel e. Tenê wirda ewra veda veda dibî rîk veda. Ew jî aynî tiştî dojin, dojin ruh û ek ji hev din cuda nîne. Ruh û beden ji hev din cuda nîne. Pirsgirêk hebise jî ana dikane hevrayek bikin. Hev hev din temam bikin. Ruh baş û beden baş dibê. Beden alozî jiyan bike jî ruh manî ev ê te xwe zêde wî ser. Ew dikarin ki wê pirsgirêkê derbas bikin. Teqrîben dojin hezar cûr tenê giha îstîfade kirine dane karanîn. Û berê mîladê 2784 salan de împaratorê wana heye Cen Nong navê xwe. Wê pente sao kitabkî wisa eserek xwe heye. Wir de tenê ew împarator behsa 300 gihan dike û tarîfê vana dide wekî reçete yanî. Tarîfê vana dide û wek delîl jî roja me îro jî hîna materyal tê karanîn û hane awana dijin baş û xirabî nav hev de gerikî jiyan bike. Wekî roja me îro ilm jî dide xuyakirin eger laşê însankî de navberî 4 û 20 derece îltihab tune wîse Tu wê kesê bitirse demekî ew yanî laşê wê îflas kiriye. Gudervanê me yê hêja em bernama xwe dayî dikin va beşa. Beşa duyemîn de em bo nû de hevdin bûnin. Silav û rêz dem baş were.